Serokvezîrên Iraqê hoşdariyê ded eger çaksaziyên rastexînê ene encamdan û hewalên wan serkeftî bin ev welat dê berev kareseteka mezin veçîtin. Nivîsîngeha Serokvezîrên Iraqê belavkiriye ku Mustafa Kadimî di kombûna Encûmenê Wezîran de ragihandiye. Hikûmeta Iraqê ji sala 2003 û hetanûkê ji destdamezrandin û siyaseta nedurist dinalî û di nûkê de ev hereşeyeka ciddiye û pêtiviye bi çaksaziyên bi rastî biryara îkilayîkir bihête dan. Her lîsan tekît li wê çandê kiriye ku xeletiyên borî welat berevşinavbina sîstemê siyasî û aborî û komalatî biriye. Ji ber wê çandê jî yan divêt niştegeriyeka çaksaziyê fî sîstemî da bikenî yan jî divêt em hemî bi xelkî bikenîn û bi tinêberê xwe bideyne. Serokwezîrên Iraqê rûnijî kiriye ku ev baroduxe bi çaksaziya durust dibîte ve ji bo durustkirina vî sîstemî jî pêtivî bi biryarên giran û çarenivî sazîn. Ev ê di demekî de ye ku Serokwezîrên Iraqê wereqeyeka spiya çaksaziyan ragihandiye û divêt de ku çaksaziyên rîşeyî di welatî de encam bide. Ji ber vê çandê jî rêgirî li çendîn proje û biryarên Mustafa Kadimî dihête girtin. Sererayî hatneveya çendîn astan gorêgiriya li Serokwezîrên Iraqê yê Rijde li ser bicihînana çaksaziyan û dibêjit ku ew wereqa spiya hatiye ragihandin dê karê cidî ji bo genç bûyê çendê ku çareseriya sîstemê welatî bihête kirin û biryareka wêrekane dîneyn de ku astangên nehêlana gendalkaran rabikeyn. Dibêjit jî ji wê pêngavên me dest pê kiriye û ji çi kes û gropekî natirsîn û her kesekê li Encûmenê Wezîran bitirsît ew cihê wî namînîtin ji ber ku ev e barodoxekî îkilayîkir û çarenivîsase ji bo gelê Iraqê û kurthênana darayî û bilindkirina bihayê dolarî wekû çareseriyeka demkî ji bo derbasbûn ji van qeyranên nûkeheyî li welatî dihête dîtin. Lê biryara bilindbûna bihayê dolarî nerazîbûn bi dîvxwara înayîne. Ji wan nerazîbûnan jî Muqteda Sedr Serokê Rewta Sedr daxwaza helweşandina biryara Banka Navandiya Iraqê kir bû bilindkirina bihayê dolarî û daxwaz ji hikûmet û Parlemanê Iraqê kir ku rêkarên pêdivî bû biryara Banka Navandî bigirine ber û parêzgarê wê bankê ji posteyî bihête dûrkirin. Serokê Rewta Sedr behs li wê çandê jî kiriye ku Banka Navandî û hemî bankên hikûmiyên dî ji destgendalî û talankirinê dinalan. Lewra pêtiviye ew bixwe bi helweşin nek biryareka bûyî away bidin. Ev daxuyaniyên Serokê Rewta Sedr dê demekî dana ku Banka Navandî bi hevpeyvîn û danûstandinan biryara bilindkirina bihayê dolarî beramber dînarê Iraqî daye. Lê Sererayî take çareseriya hatiye dîtin ku biryara bilindbûna bihayê dolarî ye. Ev biryara dê karîgerê li jiyan û jiyara welatiyan ket û bihayê gelûpel û hemî corê şimekekî de bazarî de dê giran bîtin. Lewra pêtiviye digel bi cihînana vê biryarê hizir di jiyara welatiyan da bihête kirin û sîstemekê saxlame eye ku digel bilindbûna bihayê dolarî biguncît bihête bi cihînan.